Gelî temaşevana, gelî guhdêra ev çax û hemû çaxê we bi xêr û xweşî bin. Ez hêvî kim ji Rebê banî ku hûn hemû di nava xêr û xweşiya de bin, di nava aramiyê û azadiyê de bin. Hûn tu kul û derda nebînin înşellah. Ez ê îro dîsê mesela ku bêjim, mesela ku ji wan meseleyê xwe berê wexta ez zarok li pêxê rebata li binê kola li civatê zistana şikefta dama carna şikefta dama rûniştin li ber agirê soba jî hingî nebû li ber agirê tifika. Vêca kalemêrê me, daypîrê me a mesele ji me re gotin, kêfa min a ji mesela re hat, min a guhê xwe dayê. Gelek ji wan mesela di serê min disekinîn û hê jî kê tên bîra min. Ez nabê gotinê wan 100% wek ku min his kirina wek ku wan ji min re gotiye ez carek di heynî wa gotina bêjim lê belê bingeha meselê wan bingeha çîrokê wan ez bawer im ez hê jî kê dim fêhm kirine. Vêca mexseda min ew e ku ez karibim va çîroka va mesela di vê rê re hekî bihefizînim ku kunda nebin. Ev jî kê mîrasê bav û kalê me ya te'ba belengaziya ku kutber va mîrasa dîn gelek bû. Çîrokê me jî kê ê ku me bihîstina gelek jê helbet li gorî usûla zemanê ku wan ev çîrok afirandin ji bona ku civak ji bona milet êqil jê bigirê, derzê jê bigirê û di rêya wan re tedbîra ji xwe re bigirê karibê hîşê xwe bidê dînê. Vêca hin jê di dema xelayê dihatina gotinê, hin jê dema şere û pevçûna dihatina gotinê, hin jê dema zewacê dihatîn gotinê, hin jê dema xortaniyê dihatîn gotinê, hin jê dema kalemêriyê dihatîn gotinê, hin jê ser diza hatîn gotin, hin jê ser heşa derwîna hatîn gotinê. Illeh tiştik mehna û mehnak hebû, hêcetik hebû û meselak li ser hatî hûnandin ji bona ku merov êqil jê bigire. Gelek ji wa gotina belkî îro ne bi dilê min a ez bêjim jî lê pa wek ku got ji min re hatîn gotinê wek min bihîstina ez jî kes xwe mecbûr bînim wek gotina ku ji min re hatî gotinê ez wa gotina dîsê bi kar bînim û ez ji we re jî bêjim. Îca ez hêvîdar im ez dilê kesî nehêlim û çîrokê min bê çilo kêfa min a jêr hat dilê we jî kê bin û kêfa we jî jêr bê. Ez dirêj nakim, serê we gêj nakim, bêjin bê hebû nebû. Sê bira hebûn. Sê bira bû navê ê biçûk navê wî Cihê bû. Ez bawer kim navê Cihê vê ca tişt gerek ev hêdî nav ev nav tiştkî bînê bîra we hemû wexta di îsan ji hev haciz bin cirayekî naxweş bê yek bê mehşere bê havalê wî bêjinê bê ew malmîrato cira te cira cihê nexweştir e. Bela te ji bela cirê ya cihê nexweştir e. Tu belekirî wek cihê. Yanî ev gotin gelek cara min bihîstiye û hê jî civatê de tê gotinê. Vêca ev gotin sernavê vê meselê hatiye gotinê ez ê îro mesela ku ev gotin çê peyde bûyî ez ê ji we re bêjim. Hêjin her sê bira nezewicî bûn û bêdê û bêbav bûn, kebaniya wan nebû, bêmihwar bûn. Malûma zilamê zigurdek ku kebanî nebê î bêcih û bêwar e, mal nina. Mala wî jî nina. Bi her do her sêka sozik ji hev virdan got piştî em birê hevin û Xwedê Teala qirarek anî ser me, qederek anî ser me em hiştin bê dê û bê bav û nisîbê me her sêka hal û bi hev vir çêbû. Em terka hev nadin. Kij me li ku derê şixulkî xwe bibînê wê herdokê dijî bibê cem xwe û em ê bi hev re jêr bişxulin û em ê parîk nanî xwe li cem bixwin. Her sêka bi vê qirarê sozê ji hev re dan got heyata xwe de terka hev din nedin. Ê biratiya jî rastî jî biratî jî wilo na. Pê her sê bi rê ketin û ji xwe re geran li vî gundî li vî bajarê li vî beledî gihan welatkî rasta camêrkî hatin. Axir ketin mijara wan bêçiro bevir ketin têkiliyê. Zilêm gola ez jî kêl şixulkera gerhim û wan got Xwedê em jî kêl hîş gerhin got tu parîk nan bidê me her sêke û em ji min şixulkê te bikin û em ê serê xwe li cem te deynin û heta Xwedê Teala rizqê me ji cem te bibê em ê li cem te bin. Got ber bê. Lê belê şert kî min heye Xwediyê te dî zilêm got wan got şert kî min heye Gon wî şerdê min qîma xwe bi şerdê min bînin ser çava. Werin her sê werin cem min. Got şerdê te çi ye? Got ez çi hîşî çi şixulî bidim ber we gerek nayên tê nebê. Hêtras tê nebê. Hûn bê çilo min xebera min çilo min got we hûn wek xebera min bikin û ne kêm û ne zêde. Ê got ev bê xem nina ser çava me vî şixulî bikin. Me qîma xwe anî. Û got heke carna ûn haciz bibin û naqayîl bin em ê tehtîkî ji nava li pişta stoyê ê ney qayîl rakin. Ez ney qayîl bim şixulê we ney radî bim û nikarin wilo li min bikin û û na radî bin ez ê wilo li we bikim. Bi xwe şêwirîn golav barkî giran a lê pa mecbûriya birçîbûna belengaziya ber bi em ê bikin. Qîma xwe anîn. Her sê hatin cem. Got rojkê zilêm got ê mezin birê wan ê mezin got camêr got çiya filan kes got ha got ka wera şixulê xwe îro zê şixulê te şanî te bidim bê tê çi şixulî îro bikê. Got şixulê te îro ev sênca min e. Hewşa wî hewşik mezin hebû got tê vê hewşa min îro sênc bikê. Tê herê ji vî çiyayê me bi mila Dara bikişînê gereka darê te jî ke yek gulîkî yanî çivîkik xerîb di nav di nebe hemû dirih bin. Ti hewtê hewşa min ji diriha sênc bike. Û tê bi milê xwe va diriha bikişînê û tê li wê dê bike sênc. Ê got ber bê qîma xwe aniya berî hingî qewlê xwe kirina rabû çû çiyê çiya dûr bû nêzîk bû dirih birîn û milê xwe dirih kişand. Ê beşera xwîn û goştin dirih ketin laşê wî haciz bû xwîn jê hat laşê wî ji ber diriha areha serê diriha laşê wî dişikestin. Îvarî hat ser halê xwe diponijî Got malxwê wî xwediyê malê gotiye ku xweya kê tê bê tu şixulê xwe ney qayîlî ku çi rozê qayîl bim ma te heyata xwe diye zilamê bi sibêt heta êvarî bi milê xwe direha bikişînî û heyata xwe qayîl bê. Ax û to û mirin heq. Ê got kî wilo na me qewlê xwe kiriya Ez ê tehtîkî ji nava milê te rakim. Ji pişta stûyê wî heta ber dûvkê wî çermê pişta wî hemû jê kir. Ê zilam xwîn hingî jê hat û birîndar bû, birîna xwe mir. Birîna xwe mir, her du birakê bi ser halê xwe diponijîn, bi ser halê xwe digirîn, pa çare destê wan didin ra qedera wan wilo hatiye. Heka birakê xwe bin ax kirin, heka bin ax nekirin. Roja di bakir ê navê Gowar îro ez ê şixulê te vê ceşanî te bidim bê tê çi şixulê bikî. Bir guherkê guherk hemî stirî. Stirî mişk mago stirî mişk stirî wan wilo tîş hebû. Na ketin laşê yekî tê gote serê xenceran e. Got tê vê guherê bi desta biçinê û tê bi linga gêre bikî. Xwast tê gêre bikî. Nikare hêt rast bike rabû ket ber bi desta çinîn û bi linga gêre kirin heta reş ket herdê hat heçiya stirî ketibê laşê wî zanê bê çiqas yek îsanî ji berî haciz a. Hîca ê wî neye ketibû laşê wî laşê tev tije stirî bûbû. Ew jî wek birakê xwe bi ser halê xwe diponijî. Ji wî jî pirsî got xweyakê tu ji halê xwe ney qayîl î? Ê got mazê çilo ji halê xwe qayîl bim. Zilamê sibet heta êvarê bi desta stiriya bidirûê û bi linga gêre bikê. Ez ê çilo qayîl bim. Halê got Xwedê dayiya min kiriya rizqê min mazê çilo jê memnûn bim. Ê got tu zanê cizê te çi ya? Rabû ew jî kê ji pişta stoyê wî heta ber dofkê wî çermê pişta wî hemir rakir. Ew jî mir bû goriya guhdêra û temaşevana Goma cihê. Go cihê xweş hêwirî cihê çûkê wan bû go malevê vî îsanî ne sûc û ne sebeb her du birakê min bi hêceta kuştin dijminayî gelkî naxweş li derba me kir destê min û birakê min ji hev qut kirin. Xwedê ne wek wî ya ez vê heyfê jêr nahêlim. Gorabû roja di bakir cihê go cihê go ho go wir dora te ya vêca tê herê şixul birê te nasaxin birê te mirin hikêrî şixul nahatin dora te. Go cihê go ser çavê me şixulê te ku bêjê pa ne te qirar kiriye qewlê te mer qewl kiribû tiştê tu bêjê zê wek te bikim. Ku di heva her do ga biba û haşte nîrê te û şte haletê te û misasa te û tê herê ber cotê ci herdkî me heya tê herê wî herdî cot bikî. Cihê got ne heyra ez herdê te nas nakim ez rêya goriyê ez nizanim di ku rezê herim ser wî herdî ez ku herda ez hem ez ê herdin xerîba ê gundiyê te cînarê te ez ê cot bikim Ji bedêla ê te va gonana hîç te ji rê nakevê. Xeyala me ka ez ê tajiya xwe bidim pêşiya te, tajî wê ji pêşiya te biherê. Te ra got tajî lê rûnişt, lê mexel bû tê li wir cotê xwe bike. Ê got ser çavê me. Tajî ket pêşiyê wî jî ke dewarê xwe dan ber xwe da pey tajiyê hal vir û hal der aha hal vir û hal der aha tajî çû serê latik şayîk pehn. Li wê dê mexel bû. Ku hat tajiyê fikirî lê heşand û latê heşand. Goyla min wî mêrî diya wî xwediyê tenhayê mazê çilo serê vê latê cot bikim. Ku hema misasa xwe hilda û got qilç li neqeba her du guhê tajiyê dan tajî li wê derê di latê werkir. Tajî li wê dê kuşt û cotê xwe li ser her dikî ferehî xweşî li ber latê hêla latê bû cotê xwe li ser wê herdîgirê da. Dor nîro got diya pîreka zilêm got keçik wê keçik wê bilit hebû kamil gihabû hebû. Ku dor keçan xwarina cihê bibijêre firavêna wî bibijêre î li ber cota. Ku raşt xwarina wî kir nav hev û da dest keça xwe ku bêjiyê bê cihê bixwe û fihêt meka. Serê kevçiyê xwe şil meke û ji tepsika xwe kêm meke. Ku herê herê ya dê zêwlo bêjim. Hat xwarina wî danî ber got cihê goha got diya min gotiya bixwe û fihêt meke. Ji kevçiyê xwe kevçiyê xwe şil meke û ji tepsika xwe kêm meke. Got wî mêrî tew wê diya tenhayê. Ku rabû keçik li wê derê da herdê û hîşê wê xera kir. Goya xwe li wê dê bi keçikê kir, keçik jî keç qehra hat wê jî bi rê de xwe kir av çalkê xwe derkê dalqand wê jî xwe kuşt. Ji fêhêtiya û ji qehra. Û got xwarina xwe li ber xwe danî xwarina xwe xwar. Êvarî dewarê xwe da ber xwe û hat. Malxwê malê ji pîriv hat ne tajîl pê re û ne keç vegerha, fêhm kir ku Xwedê belak ji wan ranî. Devê êxur jî kê heka axur bû, heka xanî bû, bê çi bû, şikeft bû. Ku devê qenc asê kiribû, ku got cihê, got cihê, got ho, got dewarê xwe av bide û bike vê starê. Ku cihê li dora starê çû hat heşan derî nina got nehêra derî nina ez di kur vî dewarê bikim got hat kule ger bikî. Got kule ger got ah ê got ser çavê me. Ku rabû êdîka çû dewarê wî li wê derê lingê wan girê dan ku ket ser geldê herdoga herdoga bi xencerê hûr hûr kirin û di kulekê re avêtin hundirûyê wî. Qedar kêma zû nehat hat wî di xwînê de mayî. Xwediyê malê got ka te dewarê xwe kir cihê wî te ê kir ser êm got a a min kiriye amo min kiriye vî qasê zî pê ve bim heta min kiriye. Heta duê kulekê re min kir hundir û ez pê re tehibî. Ku terqên ji dilê zilêm hat got Rebbê alemê dewar nid kulekê re narê hundir û vî fihlin kirina. Bayê bazê çû devê xur heka şikeft bû bê çi bû devê wî girtî. Çû ber kulekê dindir û heşand. Wî laşê wî her do dewara li ser hev kirîn kir li ber devê kulekê. Ji aliyê hindir rû ve. A gola vî mala min xera kir. Xwedê fêhm kir vê cam evê evê ev tek mirinin min ji destê beşerî di hebê ji destê vî ya ev qatilê min e. Terqên ji dilê wî hat newêrê bê çima jî qewlê xwe kiriya. Gotiya ki bixeyrê em ê tehtîkî ji nava mila rakin. Ku hat bi ser xwe dihezinî ku cihê ku ku ez bê tu ney qayîlî tu şixulê min ney qayîlî got belê belê zî şixulê te qayîl im. Tiştê te kirî wek dilê min e. Ma wêrê bê çima? Ku zarokek wan du salî sê salî nû devê wê gere hebû got kir pîng pîng got mêza min tê. Ku diya wê û bavê ku her cihê bib ser tink ta mêskê wîrî. Ku zarok bir serê tink wextê ku rûnişt mêskê ku hema derzîk bû heka şûjinik bû laşkê wê rakir zarokê ve xwe mabû qajê nawê payê bazê baz da hat ket dawa diya xwe. Cihê ku ma cihê min çi zû zû mêz kir wî çilo te negihan serê tin got belê wala min bir wir û ha wedî we bi çavê xwe dî girî û baz da hat mêz nekir. Hat rûnişt rûnişt dîs girî got wala ez ê xwazim hem mêz kir. Ku her cihê dîsê biba dîs bir cihê mêzê ha gihan negihan dîsê zarok girî û vegera. Giha hindir û nega hindir û şuekê nema dîsê lê ve xwe meha gozxwazim. Ku bavê wê got ku de cihê vê bib ser wê mêzê ta heka vê neqlê mêz nekir ra ji lingî wê pingê latkê ji wanê xew wer. Û cihê gewrê êdî ka zarok jî bir cihê mêzê wextê ku zarok lê ve xwe ma hema reşt her do lingkê wî pingê hêtkî bû latkê bû pingê wê da ew jî li wir kuşt. Û vegere. Zilam û pîrek di hev fikirîn fêhm kirin ku bi Xwedê xebera ku min gotiye û wek gotina min kir zarok kuşt. Vê camê çilo bikin. Ku zilêm got herma got çiya got Xwedê xelasiya me ji lapê wî nina. Wê heyfa birê xwe ji min hilînê. Li min û hêceta gerihê. Vê cara ba Tiştkî me yî baş qîmetê wî heyî. Hebê qîmet ê ku di ber dilê te destê te neriyê te bihêlê. Bik nav hev. Cilikin me bin, feraxin ku em xwarina xwe tê bixwin bin. Bik nav hev û bik çewalkî û wî çewalî ji devê wî bidirû û bi şev ku raza xwe xame xam kir em ê hêdîka nedeykirî rabin bikev ber bid pişta xwe û em ê herin. Em ê ji xwe re ji vir bar kin han welatkî ku rêya me nas neke bi ser me ve nebe. Ber ev mal û ev tev cêr re bin. Guherê cihê jî hisa wan kê li wan hishisê li wan î casûsa. Guhêvarê herdoka dine jinikê jikê çûya çewalê xwe wek dilê xwe dagirtiya û hazir kiriya û daniya anîşkekê ji wan. Herdo jî rin ser cihkê xwe bi çil û gihin ser cihê xwe beşera razan. Cihê hêdîka nedeykirî rê devê çewalê wan vekê feraqê wan jê derê xê bikevê na feraqê wan û ê heka hina hêlê cilik û milik na li xwe dê hebû. Û kevê nav û devê çewê li ji hindir û ve li ber xwe dirûyê û jê gerê. Dor nîvê şevê zilam şiyar bê destê xwe li pîreka xwe dê bê rab. Çavilxewin hima rabê bayê bazê kevê ber çewê li zilam dê pişt kevê pişt û çewê li hildê na pişta wê pêman mîratê te gelkî giran kiriye tê çilo hilgirê ku jê ger mêrko feraqê ji mar lazim ê qenc û qenc minî kirinayê. Dê pişta xwe û rin. Çûn gundkî re hal vir û hal dera ha bê çiqasî meşîn. Got nava gund kir derbas bûn heşa sêwî gundî hatin wan. Sago kewt û kewt û kewt û kewt. Got pîrekê di bin çewêl de ya çewalê li pişta wê ya got herê herê sano Yekî wek cihê li we rast biba wê miradê dilê min li we bikire û hûn dizanin ku hûn betilîna tişkit halê me di nemaya hûn bela xwe ji me ve nakin. Ku hema wî di çewêl de xwe vewejart got de ji mijnamê min deyne te di diya xwe diyê wan kutin. Hew lê ve xwe ma Çewal avêt cihê jê derket. Nav pişt ket nav sa ket çema û kevira da ser pişta sa herekê welatkî bela kir. Ku ha halo. Ku ma ne xebera te ya ku ne eş heqê rihê wan derkevim. Ku her du kit xwe fikirîn wan heyîrî pa vê camê çilo bikin. Em ê ji berib kud herin. Û rabûn çûn meşîn, bi rêya xwe di meşîn gihan avikê, çemik bû, avik kûr bû, golik bû, bêka çi bû gihan ber. Ku li wan bû êvar, ku got ku heyra ka me îşev serê xwe li vir deynin û heta bê sibeh xwedeyî mezina me bi rêya xwe diherin. Ku her doka dîsê jinê zilêm got pîreka xwe got hermet got çiya got qenakê hej xwe heba bi şev got te dî raza xew lê giran bû ez ê hişaretê bidim te destê xwe bidim laşê te got destê min gihat te nedeyîkirî rab raj lingî û ez ez ê destê wî em ê bavê ji nav avê bê mam jê xelas nabin. Ku herê herê. Cihê jî li wan hesesiya hesa wan kiriya bi şev razin ê palûma rêya dûr dana ber xwe gelkê bi rê datina betilîna her do berî cihê razan. Çilo ketin xewa giran cihê hêdîka destê xwe li cinikê da got rab rab. Jinik hima çavilxew hê ça xew li ser çava çavê wî qenc ji xewê bal nebûn ra hima rahişt lingê wî wî jî dirahişt desta û got gur mavê ti navê heta zilamê bi xwe hisa av çû nava hinavê wî fişkiya wî wan nav avê difetisî xeniqî. Ku jinikê destê xwe li hev dan got hade ber herê. Got wî got herê wallah. Mane ev li serê me bûbû bela. Jinik halo di xwe fikirî tê kuro tu cihêyî got a te meyrê min kir avê got pa na a te arî min kir. Pa vê camê çilo bikin. Ê got ez î va ma. Got çû çû korî mû cehenma wî kirî ma zilam li dinyayê nemana ha ez î va ma. Ku jinka reben bi ser halê xwe diponijî mecbûr ma ku bi rex cihê ket û cihek din bi hibêca çîrok wilo bêje bê vegeran cihek di mala xwe berê û cihê bû malxwê û ew bû kebanî û ji hingî ve nav û dengê cihê li dinyayê bela bûye. Çîroka min li vê dê xelas û serê we ji min rî sax. Û silav û rêz carek di bi xatirê we.